Li êşê mêzekirin. Bi alîkariya Xwedê divê em tengasiyên xwe wekî firsend bibînin û mirovên êşkişandî teşwîq û dilxweşî bikin. Balkêş e ku piştî silava adetî ya Pawlosê şandî ji dêra Korintî re rasterast dest pê dike ku perspektîfek li ser êşê pêşkêş bike. Pir eşkere ye ku ev nêrîn ji serpêhatiyên kesana derdikeve. Em ê di beşên pêşîn ên vê nameyê de beşên çar, şeş, 11 bibînin ku şandî bi hûrgûrî li ser êşa xwe ya kesane diaxive. Tiştê ku ew bi giranî di vê beşê de derdikeve ev e ku ew bi gelemperî li ser êşê diaxive û ka ev encama an mebesta êşê çawa dibîne. Pawlosê şandî ji beşa yekem a nameyê rast e rast dikeve nav vê ramanê. Em dikarin sernavekî bidin vê beşê, Xwedî ye hemû dilxweşî ye. Pawlosê şandî di beşa yek ayetên 3 û 5 de dinivîse, Bila ji Xwedayê ku bingeha her tewir xemrîvînî ye, ji bavê bi dilovanî ji Xwedê û bavê Xwedanê me Îsa Mesîh re pesnahî be. Bi gotineke din, Xwedê çavkaniya herî dawî ya rihetiyê ye. Lê dema ku em xwendinê temam dikin, em ê bibînin ku Xwedê dixwaze ku me bi kar bîne, da ku em karibin hevdu dilxweş bikin. Pawlos temam dike ji ber kerema ku Xwedê di Îsa Mesîh de ji we re bexşandiye, bêguman li ser vê mebest ew e ku Xwedê me direhetî dike. Bona bi xemrevîniya ku me ji wî re şandiye em kesên di her tewr tengasiyê de ne xemrevîniyê bikin, me di hemû tengasiyê me de xemrevîn dike. Ji ber ku em çawa keserên Mesîh bi piranî dikişînin, bi navgîniya Mesîh xemrevîniya me ji wisa zêde dibe. Balkêş e ku di van rêzên yekem û paragrafên destpêkê de Pawlosê şandî 10 caran peyva xemrevîniyê bi kar tîne. Yanî ne mumkin e ku hûn fikra sereke ya ku Pawlos li ser mijara xemrevîniyê ji me re radigihîne. Ji bîr nekin. Piştî vê pêşgotinê Pawlos bi pêş ve diçe û gav bi gav bi zelalkirina wê digere heya ku em bigihêjin armanc a mebesta êşê. Ka em xwendina xwe beşa yek ji Korîntî ya duyem de destpêka ayeta 6 tamam bikin. Lê berê gor em tengasiyê dikişînin, ev bona xemrevînî û xelasiya we ye. Peyva xelasî li vir ew behsa xelasiya her heyî nake. Li vir ew di jiyana me ya dinyayê de behsa azadiya ji êşê dike. An jî bikaribin ku em êşê biceribînin bêyî ku rê bidin xwe ku ewqas xemgîn bibin. Werin em bi gotinên Pawlos bidomînin. Lê berê ger em tengasiyê dikişînin ev bona xemrevînî û xelasiya we ye û ger em bêne xemrîvînî kirin ev bona kiryarê xemrevîna we ya di baldarjêriya eynî keserên di em dikişînin de ye. Û paşê Pawlos bi dawî dike hêviya me bona we nelarize ji ber ku em dizanin mîna hûn dibin şirîkê keserê me hûn ê jî şirîkê xemrevîniyê me bin jî. Ez difikirim ku eşkere ye Pawlos çi dixwaze ji me re ragihîne. Ji destpêkê ve têgeha tam a xemrevîniyê û dîtina armanca mebesta êşê vedibêje. Niha wek me got ew behsa giştiyan dike piştre em ê bibînin ku ew bi biryarî dide ku tê çi wateya ku mirov tengasiyek xwe hebe û di vê tengasiyê de xemrevîniyê biceribîne. Berî ku em tamam bikin, em vegerin Korîntî ya duyem 1-4. Dixwazin ku hûn bala xwe bidinê ka şandî çawa cînavkên pirjimarî bi kar tîne. Pir girîng e ku em vê yekê bibînin û balê bidinê ji ber ku dibêje bona bi xemrevîniyê ku me em ji we re standine ev kesên di her tewr tengasiyê de ne xemrevîniyê bikin. Me di hemû tengasiyê me de xemrevîn dike. Pirs çima cînavka pirjimarî bi kar anî? Difikirin ku ev tişt têgeha bedena Îsa Mesîh ve girêdayî ye. Ango dêrê civaka bawermendan û ev yek pir girêdayî mijara xemrevîniyê. û hevdu re bikin. Têgeha bedena Îsa Mesîh ji me re dibe alîkar ku em êşê bikişînin. Bêguman ev tişt me digihîne tiştê ku Pawlos di Korîntî ya yekem de nivîsî. Tê bîra we dema li ser bedena Îsa Mesîh diaxive, em bala xwe bidinê ku di nameya Korîntî ya yekem 12, 24, 26 çi got, Xwedê di bedenê de yekîtiyê bi dest dixe. Helbet li vir metelokekê bi kar tîne. Wek şibihandina laşê mirov ku ji gelek beşan pêk tê, dest, ling, çav her wekî din lê li viderê ew behsa bedena Mesîh dike, dêrê ku tê de em endamên bedena Mesîh temsîl dikin. Pawlos dibêje, Lê belê Xwedê hîn jî qîmet da yên qîmet kêm û di bedenê de yekîtiyekê bi dest xist, da ku bila di bedenê de cihêtî çênebe, lê belê endaman bi wekhevî çavnêriyê li hev û din bikin. Piştre Pawlos vê yekê dibêje, Em bala xwe bidinê û eger endamek êşê bikişîne, hemû endam pev re êşê dikişînin û ger endamek bê bilindkirin, hemû endam pev re kêfxweş dibin. Bi hev re kêfxweşî an jî bi wateyek din bi hev re xemrevînî di Mesîh Îsa de. Ez difikirim ku ev yek ji wan sedemên ku Pawlos di Korîntîya duyem de jî nav kin pirjimarî bi kar aniye. Bi rastî ev paragraf behsa du pirsên girîng dike. Yek, pirsa yekem, tecrûbeyên êşa kesane çawa dikarin ji me re bibin alîkar ku ji yekî dinê re di êşê de re bibin alîkar. Ez difikirim ku ev tiştê sereke ye Pawlos dixwaze em li ser bifikirin. Wekî ku çi ji vê paragrafê bi taybetî diyar e. Rast e ew ji bo dêra Korîndî nivîsand, lê ev gotin li ser me bi kar hatiye. Ev yek me digihêje pirsek kûr. Ev pirs jî ev e, wateya êşê çi ye? Em ê bala xwe bidinê ku Pawlos girîngiyê dide vê yekê. An ji tiştên girîng di derbarê êşkişandinê de tê re derbas dibû. Ew êşkişandin wê bibe bi wate dema em alîkarî bidin mirovek êşê dikişîne. Ne tenê wisa, ev yek dibe alîkar ku ez êşê bikişînim. Ez mînakekê diyarî we bikim, kesek bi navê Viktor Frankl pirtûkek bi navê Mirov li wateyê digere an Search for Meaning nivîsand. Bila di bala me de be ku wî bi nêrînek mirovî ya neolî dinivîsand. Ev bijîşkê nexweşiyên neurolojîk ên Avustralyayê û bijîşkê nexweşiyên derûnî bû. Ew pir di bin bandora teoriya Freud bû û hin pirtûkên din jî hebûn di dema ew jiyan dikir de. Frankl rêbazek dermankirinê bi navê dermankirina bi wate, logotherapy, bi pêş xist. Wateya vê têgehê bi tenê ew e ku mirov bi taybetî an jî di her cûre hebûnê de hewl dide li wateyê bigere. Bila di bala me de be Ew ji xalek referansê li ser bingeha Încîlê nanivîse. Ew ji serpêhatiyên xwe yên kasane wekî bijîşka neurolojîk û bijîşkê derûnî dinivîse. Tiştê ku qewimî ew e ku di dema dagirkeriya Nazayan a Awistralyayê de ew girtin û avêtin kampa komkirinê. Di encama vê serpêhatiyê de dinivîsî û diaxivî. Ji ber ev tecrûbe fersendek da wî heta demekê ku baweriya xwe ya kesane bikole û teoriya xwe îsbat bike. Pirsa ku dikole ev e, Wateya tiştê ku ez dikarim di vê rewşa xedar de bibînim çi ye? Rewş ewqas xerab bû ku Frankl got ku li dora wî ji her alî ve mirov dimirî. Got jî sibê ji xewê radibûm û kevana xwe bi latê girê dida û min cil û bergên xwe bi lêtê li ser laşê xwe dixist û westiyayî dimeşiyam bi min re pariyek nan hebû dema ku ez bi westiyayî li ser deştên qeşgirtî dimeşiyam ku di kanan de bixebitim. Digot ew pê dihesiya ku ew ê bimire. Dema ew dimeşiya bi westiyayî di rê de, wî hewl dida ku lingên xwe bilivîne heta ku gav bi gav bimeşe bi tiştên ku nivîsîbû difikirî. Tiştê ku nivîsandibû têgîn bi kesê ku li weteya êşa tê re digere ve girêdayî bû. Wateya ku dikarîbû bibîne çi bû? Tenê wateya û wateya ku wî ji vê ramanê û ceribandina ku ew ketibû ku ew karîbû sax bimîne û ji kampê derkeve da ku qala ceribandina xwe bike. Frankl di kampê de got, Min xwe li cihê waneyan xeyal kir ku ez serpêhatiya xwe bi kesên ku ez ji kampê komkirinê yên naziyan rizgar bûm re pev re dikim. Wateya ku derbarê êşê de min dît yê min derbas kir li vir, li vê derê ez ê li vir bisekinim û bi we re parve bikim ku di êşê de li wateyê bigere bi pêş bikeve. Ez bi xwe difikirim ku kesek hebe xwe binirxîne di derbaskirina vê ceribandinê de. Awayê fikirandina wî, gerandina wateya derbarê êşê de li gor wî pêşketî bû. Ji bo xiristiyan di derbarê ayeta nameya Romaya de 8 23 de çêbû. Her tişt ji bo qenciyê bi hev re dixebitin. Yên ku ji Xwedê hez dikin li gorî armanca wî tenê gazîkirin. Di vê ayetê de Pawlos dibêje ku dikare armanca ji êşê bibîne. Ev tişt çiqas bandorek e an girêdana herî xurt bi ya ku Pawlos li vir bi êşê re nivîsiye. Korîntî ji bo dêrê nivîsî. Ev axaftin me digihîne pirsek ku em li ser bisekinin û bersîvê bidin. Di encama caribandinên kesayeta bi êş de we karî bi çi awayan teşwîq bikin? Gene Getes nivîskarê pirtûka ku rêzefîlm li ser bingeha wê ye, ev wekî keşeyê dêrê di rewşek dijwar re derbas bû. Ew ji bo ceribandineke pir bi êş bû. Û wî digot ku dema ew ceribandin derbas kir, ew xemgîn û pir tirsiyayî bû. Çîroka Frankl bi bîr bînin û rewşa wî bipirse. Armanca mebesta ku bibînin di êşê de çi ye? Û her kes ji xwe bipirsin vê pirsê. Yek ji ramanên mezin ên ku em dikarin jê fêr bibin, ya yekem, ez dikarim ruhanî mezin bibim, dikarim her tiştê fêr bibim, dikarim bibim alîkar ji bo kesên di vê rewşê de derbas dibin. Dema em tenê hewl didin ku wateya êşê bibînin, ev yek hestek aştiyê dide me. Difikirim ku ew tiştê sereke ye ku Pawlos hewl dida ku ragihîne me. Ji ber vê yekê em careke din regeza bingehîn a me pê re jiyan dikir re dubare bikin. Bi alîkariya Xwedê divê em tengasiyên xwe wekî firsend binihêrin ku mirovên êş kişandine teşwîq û dilxweş bikin.